Îmana me alan bi keskesoreke rengerengî avis bû, nîşana jînvejîneke nû zayîne, lê ewreke bi rik li asmana me xwe risand. Şeva ku ji êş û kulan her bûye parê me, me bi xwerûniya heyvê xwe hîn dikir, lê nizanim çima şevê heyva xwe veşart û çuriskin stêrkin xwe jî tevî vemirand. Ez weke bilbilekî xemgîn im, bêçar im ez, ser birîna xwe dinalim. Newîrim ber çavên min, gula min diqurçimînin, bêdeng û lal im ez. Çavzêtûnê, hêlînê, hebûnê, wek min bazdûnek nebe bide ber xwe. Belku ji çavên te heviyan birêsin û her binasim xwe, kil bim çavan bi levzeytûna xwe vejînim, bi hinasên hebûnê ji tên evîna te xwe têr bikim, serî bilind kim wek çayê Leylûnê, erê wek çayê Leylûnê. Buhareke bêgul Buhareke bêgul diyarî min bike ez ê ji sibeha gulperiyan buhiştekî sermedî vejînim. Şeveke bêheyv bêsitêrk xelatî min bike ez ê ji dilhezin evînê heyvekî bipejirînim. Îvareke bêroj diyarî min bike ez ê Ji xweşkenên zarokan elendekî bineqşînim, ji asîmaneke mij û ewr bexşî min bike ez ê bi baranê jî hêviyan bapîran bihûnim, miletekî bêgirgir û bêbijiyan berhev bike ez ê welatekî pir şîrîn diyarî we bikim.